Dikkat keyfi çok bir şey. Hadi elektriğe. Ha. Üstümüz bir isim olayı bulunmaz yerlerdir ama. Dîmenê berfê gelek baş e. Hemû çiyayê Kurdistanê bi berfê herî zêde xweş e. Em li Xelxelê vedigerine lê am dinirin di rêya rê her di aliyê rê kêm wê metrek berf heye û hemû der spî ye. Berf bi xwe dewlemendiyeke lê hemû mina dewlemendiyê me em li berfê jî tenê dinirin. Îro em hatin bo xebata hilbijartinê navçeya Xelxelê. Em li gunda digerine. Propagandê dikine. Lê gundê ku em çûn hewce neke em ji wan re propaganda bikin. Em ne zatî xwedî îrada xwe derdikevin. Wan re me çi sohbet kir? Yek em ser pez û dewar yani ajal sikinîn. Em di li ser xuzeyiya Xelxelê sikinîn. Çavkaniyê me herî zêde em çito ji bo berjewandiya gelê xwe ji bo berjewandiya Kurdistanê kar bînin em ser vî sikinîn. Derfet û îmkanê Xelxelî seranserê wanê jî gelek zêde nin. Eger ewna ji bo berjewandiya gelê me em kanûn pêk bînin, kar bînin, wê şa hewce nake civanê me herin em bên bajarê Antalya yan İstanbulê. Em hêvî dikin 21 Adarê em lê roja me de ya netewî herî girîng e. Eger em bi ser kevin şaredariya li navçe û li bajarê mezin bistînin wê çaxê hevşaredarê me zaten bername de ev e ki ev ê çavkaniyê Wanê û hemû navçeya wana ji bo berjewandiya gelê xwe kar bînin. Gelek spas.